Bizimle empati kurmalarını bekliyoruz. Li Diyarbekirê di hewşa nexweşxaneya perwerde û lêkolînê ya Gaziya Şargîl ku nexweşxaneya pandemiyê ye çalakiyek tendurustkaran hat li derxistin. Tendurustkaran bi pankartan bal kêşandin ser rewşa xwe û amaje kirin ku ew çepikan naxwazin. Ew daxwaza mafên xwe dikin. Halkın gerçek talepleri görülmüyor. Hevserokê Sendîqaya Kedkarên Tendurustiyê yê Şaxa Diyarbekir Şiyar Gül dikin anî zimên bi çepikan û pesindayînê pirzgirêkên tendurustkaran çareser nabin û ya pêwîste ve ku barê tendurustkaran ê kar were sivikkirin û ji aliyê aboriyê ve jî piştgiriyek wisa were dabînkirin ku tendurustkar bikaribin pêdiviyên xwe peyda bikin. Yani rastî em êdî nikarin debara xwe bikin. Em rast bêjin. Yê ku sala çûnê sala berê tiştê ku me bi perê ku di bêrîka xwe de me pê karibû bistendana em êdî ji sisiya yekê wan nikarin bistîn. Yani em bêjin yê ku di kirê de be sala çûnê di aynî xaniyî de bi 1000 kaxidê di kirê de bû îro herî kêm bi 1400 di kirê de. Yê ku sala çûnê bi em bêjin bi perê ku di bêrîka xwe de diçû 2 kilo goşt distend, îro êdî nikare kilo nîvê jî bistîne. Tendurustkaran dan zanîn ku tevî hemû bangewaziyên wan hîn jî rayedarên dewletê bersiva daxwazên wan nedane û tenê sendîqayên nêzîkî hikûmetê re hevdîtin tên kirin. Tendurustkar Esat Altınışık jî balê dikeşe ku ji devla ku derfetên karkirinê bo tendurustkaran werin başkirin, berovajiyê wê barê sermilê wan girantir bûye. Di aliyê aborî de em pir zehmetê dikişênin. Di aliyê xebatê de jî gerem pir zehmetê dikişênin. Hemî ewkê dewletê vêga qamû qurumê dewletê 6 saat şoğul em 8 saat şoğulin. Ji xenî wênekê ew têrê nake ji bo 8 saat ji têrê me nekin. Ji bo nago mirovê tendurustiyê de dixebitin hin dikin. Ser wênekê em ser vî karî hêz zêdetir em dişoğulin. Rojê 12 saat ya da 18 saat teqebûl dike di mehê de. Yani nêzîka sedî pêncî em zêdetir dixebitin vî karî de. Lê tiştek got em distên di aliyê aborî de ew hê kêptir e. Nûnerên tendurustkaran anî zimên ku ew ê çalakiyên xwe bidomînin. Sendîqa û rêxistinê tendurustkaran dan zanîn ku ew amadekariyan dikin ku di 15 mehê de çalakiyek berfireh ku li 81 bajaran were li darxistin pêk bînin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.